Serok Obama piraniya sala 2009 hewl da aboriyê vejînît û piştevaniya plana rêveberiya xwe ya vejandinê aboriyê biket ku gelek kursiyên Kongresê vala ne ji bo hilbijartinên meha 11 2010 Nathan Gonzalez sernivîserê siyasî yê govarê bawer diket ku dê Obama bi van kêşeyan vê salê jî mijûl bît. Xirabtirîn tişt ku bikevî di rêka serokî û demokrata de ew e ku aborî her berev bihêzî biçît û bikene xetayê di wan. Heke ev du tişte qewimîn dê encamên xirab hebin di roja hilbijartina de. Raportên aboriyên vê dawiyê diyar dikin ku aboriya Amerîka dest bi vejandinê kiriye, lê rêjeya bêkariyê bo cara yekê di 26 salan de ji dehê ji sedê zêdetir e. Rêveberê berê Komîteya Komarî ya Niştîmanî dibêjît gelek Amerîkî rêjeya bilinda bêkariyê dikene sûçin Obamayê. Û ew dê Serok Obama wa bînin ku bacê li ser xelkê zêde kiriye û pitir xercî kiriye û pitir deng kirîne û hikûmet pitir maya xwe di aboriyê û sazgeha de diket, her wisa di karobarê saxlemiyê de û hêz û têne ku vê jî dikene eger bo kêmbûna karê nû. Serok Obama bace zêde nekiriye û piştevanên wî dibêjin wî ber sîngê ji dest çûna pitirkaran girtiye. Robert Brosich yek ji rêveberên kempeyna bi navê Bizav Bikin bo paşeroja Amerîka. Tiştê tu dibînî ew e ku serokê bizav kiriye kiryarê girîng biket ku girîng in bo welatî û dê tenahiya aborî hebît û tê tev ser xwe û nehêlayê xirabtir bibîtin û dê berevgeşbûnê çît. Şerê li Efxanistanê çêdibe bo Serok Obama li sala 2010 kêşeyeka diya serekî bît. Tundî tîjî li Efxanistanê zêdetir dibît. Piştevaniya xelkê Amerîka bo şerî kêm dibe û qanûndanerên Partiya Obamayê bi xwe rexne li plana wî digirin ku bi hezaran serbazên dî virêket. Sernivîserê siyasî Nathan Gonzalez dibêjît bi hilbijartinên Kongresê li meha 11 Obama li jêr fişar û giraniyê ye ku encama diyar biket. Pêdiviya Serok Obama wa diyar biket ku wî nexşek bo Iraq û Efxanistanê heye ku bi cêbicê biket û egera xwe hebît. Rêveberê Komariyê berê Ed Gillespie hevbîr e ku li ser Efxanistanê Obama rûbirû kêşeyeka zehmet dibe. Demê hûn serokê Amerîka bin, ew biryar bi sanahî nadin, ew biryar bi zehmet bi we tinêrin. Demê biryar digehine ser mêza te dê biryareka bi zehmet bîtin. Û bi hizra min Serok Obama nû kes cudayiyê dibînî navbera bizavê hilbijartinê serokatiyê û navbera serokî. Ji bilî Efxanistanê û rewşa aborî Obama kêşeyên diyên xwe cihê hene, wek karûbarên koçberiyê, qanûnên guherîna av û seqayê û peydakirina karên li nav karsaziya enerjiya pak. Nathan Gonzalez dibêjît bizava hilbijartina dê bîte asteng di rêya armancên serekiyên wî de. Ku berev sala 2010 diçîn dê hêşta bi zehmettir kevê ku qanûnê derbas bikin çunkî demokrat di civata nûneran de û senatoran de ew jî dinêrine hilbijartina xwe. Gelek ji encamên armancên Obama wek guherîna bîmaya saxlemiyê xuya nabin heta piştî hilbijartinên meha 11. David Frum endamê Enstîtuta Enterprise Amerîkî dibêjît bêhna xelkê Amerîka Kurd bûye. Kes ji me nizanê ka dê li sala 2010 çi qewimît belê rengê ev e li paşerojê çareser bibît belê ya misogerîniya nûke çêbît. Lê Robert Brosich ji bizava bo paşeroja Amerîka dibêjît deng derdê têgehin ku Obama di berjewendiya wan de kar dike. Bi hizra min heke serok berdewam bibî li ser gorên kariyê sebaret ka vî welatî çi pêvêt ew dê qazancê bîn û demokrat jî dê qazancê bînin. Encamên hilbijartina Kongresê yên meha 11 û çarenivîsa serokayetiya Obamayê çêdibe dîsan li ser şiyanên wî yên qayîlkirina xelkê bimîne. Dengê Amerîka raportê pêşkêş dike.